Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat. Xweşhal û bextewerên dê xelekeka niya programê derbirîn de careka dîtir ji vanê me û hewên hêja û xweştivî şad bibe. Evrika em li komalgeha Domîs in. Ji bo wekê ku derbirîna me a vê xelekê li gel welatiyên Domîs em gegeşê bikin li dûr babetê destnîşankirî ku ew jî tora bûne. Digel me de bin û bizanîn ra û boçinên welatiyên komalgeha Domîs di ser tewerê vê xelekê destnîşankirî programê derbirîn ku ew jî li dûr tora bûne digel me de bin. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîs rojan xwe çawa diborînî, bi çi ve mijîlî? Destpêkê bi xêrhatina we dikin û kenalê we dikin li vêrê hazir bîn li Domîs û çawa diborînîn em kece hêla behsî xwe bikem şexsî dereng radime ve ekîd heta teqrîben nîvro saet 12 êkê wisa radine ve. Şûleke bît em derkevîn meselen şûleke bît eger şûl nebin jî meselen gela vala meselen derkevîn kaftiriyê kerîn nexwarê an çêxanekê biçekê û demê xwe biborînîn û bi şevê jî em em derkevîne karên xwe yê dîtir. Tu weko hunermend Çiyayê Mizîrî tora dibî? Kesî ne tora nebît, ekîd beşer hemî tora dibîtin. Lê tora bîna min ew gave ye, 5 deqe ne. Şinde cara ji mirov ji tora bînê dê gelek peyv devê mirovî derkevin îhtîmala ser mirovî hisêbe an dê gelek Tişta ketin ser mirovî hisêbin bes lê mirov piştîngî peşîman bît. Ez êkî ji wan me hende cara lehze tora bîna xwe da dê hindek reftara kem belê piştîngî dê li xwe zivirim dê peşîman bim. Ekî beşerî ne tora ne bît em jî êkî ji wan ne tora bît bes tora bîna min hema 5 deqe ne zêdetir nînin. Gelek cara dema mirov tora dibîtin kontrola xwe ji dest ditin. Belê. Hin ku weko hunermend dema ku çine ahengekê yan çine bijîn geştekê yan çine cihekê hinde cara halete tu sab û hewa çi bîne ku hûn tora bibin yanî zewqê hewa li karê hewa neda bîtin yanî we dest ji karê xwe berda bitin. Cana xweş pisyar e. Hebû ke tora bîn yanî eke vê gavê em çîne meselen heflek bît dawetek bîtin munasibek bît em li wêrê bîn haletê kêm çêdibin ku mirov wel mirovî bît hunermendî bît ku mirov tora bîtin. Ekîd haletê sa çêdibin mirov tora dibît bes ya min ez xwe şexsî ez gelekê bên firem ez gelekê bitehemil im yanî zî bi zî tora nabim. Seke tora ji bo min ez pîs tora dibim. Tora bîna min ji êk mewzûî ye demê çima dawetekê her bênekê êk bête be guhê min bişte min selîqê bi guh re yan ke ewdîş yan ke nizanim babilekan ez şindê biçekê eciz bim ez hemî gava dibêjim wextê çima dawetekê ez hez kem ez wekî xwe bi rêve bim dê cantir bî. Peyama te çi ji bo wan kesan ku ev ê tora dibin? Xwedê ma çi çi bêjim yanî ku ez bêjimê tora nebin em neneşî seytarê ser bikin beşer nîne tora nebîtin bes ya baş ew e mirov yê ser xwe bîtin ber peyvê xwe rawestî çi ku gelek min gote te ez êk şiwana me gelek mesela dê esabî bim dê tora bim dê peyvek derkevît ne ciwan îhtîmale ser mirovî hisêbî an piştîngî dê gel xwe rî nexwarê heta tu xwe ji bîr vekê hewa dê bî dê bînî ku mesela Tu gele peşîman bûy. Bi cihandî mirovê ser xwe bîtin ez bijmê piçekê ha dibîtin baştir e. Her di nava komalgeha Domîz de ku babetê vê xelekê destnîşan kiriye programê derbirîne. Me ferz zaniye ku seredana bêjin komalgehê bikin û bizan ra û boçûnên welatiyên komalgeha Domîz li ser babetê destnîşan kirî ku ew jî tora bûne. Belê. Dem baş. Ser serêm ser çawa gelek bi xêr hatin. Belê. Tu wek hewlatiyê bijin komalgeha Domîz. Rojanê xwe çawa diborînî ser karî? Xwedê çekî şûlê zeîf e, tiştekî marûf e û hemdullah gelek weza baş e û amin e, çi mişkile nînin. Û hemdullah şûlê baş e. Hebîne welatî ku dema ku hatine li dev te serê xwe çêbikin yanî ji te tore bîne yanî Gotiye te te serê min wisa yê çêkirî yan te wisa çênekirî yan dî dilê ne dilê hewe şêk û dûma bi te. Rastî ez gelek bi edetî ez ê esabî nînim ez gelekî hadim gel wan e û ew gelekî kêfxweş in vê edeta min rastî jî û tiştekî axiftinekî dibêjê min tiştekî teqrîben ez her yekî dikime hevalê xwe a çi tiştê wisa nîne. A. Tu wek bêjîn sertiraş di nava komalgeha Domîsê de. Belê. Tu tora dibî hinde cara an ne? Xwedê manê a pa car ne a hinde hindekê hey çekê ew xwe yê esabiyê bi edetê xwe û çekê eqed e bes ez bi edetî gelekî hadim û. Ew jî gelek kêfxweş in vê. Tu nabînî gelek caran mirov kontrola xwe ji dest dide dema ku mirov tore bîtin, hindek arîşe bo mirovî çêdibin, bît mirov arîşe bo mala xwe jî çêbiketin yan jî bîtin mîna ku bêjin genc dê strombêla xwe hêl dete şolê û dê bi sir'e çêtin û îhtîmalay hedesekê biketin, bîte bargiranî ji bo malbata xwe. Rastî ev tişta hinekî gelekî xelet e û hindek cara hindek tên jî hema Di axiftina dibêjin û yanî hizirê xwe nakin bes paşî lê yan zivirin a. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîz rojana xwe çawa diborînî? Tu bi çi ve mijîlî, çi dikey? Xwedê rojanê me hemî wekî yek in hema ez dikandar im ji mal bo dikanê û dikanê bo mal û her ev e. Yanî mal ji mal bo dikanê, dikanê ji bo malê. Mal hema rojanê me hemî et welê hatîn. Bele. Weka din çi karê te min bes tu karê di dikanê dikê? Xwedê bele ema bes ya min dikana û ez qutabî me. Bele. Xwendkarî? Bele. Bele. Torabûn tu tora dibî? Xwedê torebûnê car zanîtin lê ez bi xwe ji wan kesan me ez gelek zîka tore dibim lê zîka jî tême xwarê. Bele. Ez şim te tora dikim. Bi Xwedê bi zehmet. Yanî tu zîka tora nabî? Ez zîka tore dibim bes ku tu bişêyî bi zehmet çîn. Bele. Bele. Tu nabînî gele cara ku dema mirov tora dibîtin kontrola xwe ji dest bidetin bîte sebebê gele hedesa ji bo mirovî. Bele wela bi xwe torebûn wekî em hemî zanîn heke tu gelek tore bî îhtîmal e piştîngî karesat bi ser de bên. Vêca ez bi xwe ya min naxweş e ya min ez gelek zîka tême xwarê. Bes pa ez bi xwe dibêjim yanî torebûnê jî divêt mirovî bi xwe kontrol ser xwe hebîtin heta hedekê muhedded bîtin. Çimkî bîtin Piştîndê re gelek karesat bine serê mirovî. Cîlê niha wek genc zîka toret bin. Gelek tişt divêtin û hemî tişt jî li ber destî nakevîtin. Zîka toret bîtin, bîtin digel hevalet xwe, digel malbata xwe. Tu digel hindê ku mirov yanî zîka tora bibîtin yan tora ya xwe ji piçekê hadê bibîtin. Xwedê ma ez çi bêjime te. Her êkî bi şêweyekî tora dibîtin. Her êkî bi şêweyekî îshaca xwe şê beramber xwe dibînîtin. Hema her ev e. Heyama te çi ji bo wan gencan ku hevê tora dibin? Xwedê ez bêjimê bila wextê tora dibin jî torayiya xwe yanî bigehîne hedekê mihedded. Hemî gava ê barî bi Xwedê hebîtin çi cara tora nabîtin. Heke tora jî bibîtin îhtîmala torebûna wî nagehîte astekê wisa ku karesatê li dî xwe re bînîtin. Şûlê tê xweş e ne? Çeko tu biçekê bi zawqa hem şûlê tê bi zawqa û zivistana jî got û germ jî dî wanî ne? Belê gelekî xweş e. Min ji min jî ev şûle kiriye û demê mirov heş şûlekî diket ekî di berdamê ser şûlê xwe de heşê ket. Rojan xwe tu çad birîn di nava komalgeha domîz de? Xwedê ya xweş e. Bes wek cew biçekî sarma ye şinîka min e vekirî. Ekî wekî di xelkê wê alema wê geleka baş e. Teamula ya baş e. Ku dibêjin kêm xelkê hey piçekê ya amil teamil nexweş e mesela mirovî tora dikin piçekê mirovî esabî dikin. Ev xelkê kêm e yosa yanî bes bay pitir axlebet baş in yanî. Hilbijartina van mas van cûre masiya ku dema tu dibijirî ji bo welatiyên komalgeha Domê Suerîsan hem xaricî jî. Dema ku ê têtin masiya xwe dibedin dibêjte te ev masiya bi dilê min çênebîye yan jî toret bîtin yan tu toret bî. Tu toret bî ji vî tiştî yan ne? Ne kêm care yanî ku meselen bayê pitir alem jî bêhna wê fireh e yanî rastî çiyê tosa nehatîne dest min ku bêhna we teng bît yanî ku ber masê wî texîr bû. Bilekis ev xwe zanît neferê masê wextê têt ev xwe zanît hindî texîr bît ber agirî mînît xweştir û cantir lê têt. Belê bes wekî dî hindek tê meselen dê teamulê we nexweş e. Ev xwe masê çi fayde ser nîne vê gavê halê hazir. Çiku masê giran bû me têt. 4.5 bû me têt teqrîben kîlo. Digel xezarawatî gel tiştê wisa wextê em bû çê dikeyn çi tiştekî wisa bo namînît. Dê dar me sed rasî bû ez dikê meselen hindeyê dibêjî ka 2000 jê veke. Ev xwe ew 2000 3000 ew fayde min. Heke ew jê vekir ev e çi nema. Yoş yanî gelek xelkê hey wextê masê dikerît yoşî ve em faydekê mezin dikeyn. Çi tiştekî wisa nîne li ser yanî. Dema ku tu çiya malê ku tu xwarineke ji bo malê nebe te tora dike hinde car bijîne te bo ji bo me neyne tu bo ji bo welatiya çê dikê. Belê ev tiştê hey herê hey ev tişte. Bes dibêjim weka meselen hezkirina ser çi ye meselen ew çi divê çawa ew divê dibe ew înim ne mişkîle ye. Peyama te çi ji bo wan kencan ku ev ên tore dibin? Çawa ye? Ew kesên tore dibin yanî gelek cara tenî kesek dê tore bîtin dê kontrola xwe ji dest detin. Îhtîmala heye mişkîle hem ji bo xwe çêbiketin hem ji bo mala xwe çêbiketin. Rast be jî gelekî heye wesa. بس ez dibêjim ev tişte bi destê mirovê ye yanî. Tişê tiştî tiştekî besît welve bigirî yanî. Yani ku ew tu tora neket. Heke te xwe sistî ve welgirt ew bilakis ew dê tora bît ne tu tora bî. Her di nava komalgeha Domîz de me ferzaniya ku seredana cihekî tir jî bikin bizanê ra û boçûnên welatiyên komalgeha Domîz çi ne. Li dûr tewerê destnîşankiriyê programê derbirîn ku ew jî li dûr torabûnê ye. Bizanîn ka ev bira tora dibit an tora nabit. Tu yê çi anî? Serçava bira ezîzî serçava. Pêvkarî jî mane? Ekîd ekîd. Tu rojanê xwe çawa diborînî? Xwedê ma dewama û şûle û dewsa bîtin. Ew birayê niha tu bijîn karê wî dike, li tu yê bar demeka şeyanek hebe dinya jî jivanek hebe. Belê. Belê. Tu re bîye heya niha? Xwedê pa hefaf hende ji rekî tu re dibin. Yanî tu re dibin? Ekîd ekîd bes hindek vê mirov daymen yê ser xwe bîtin yanî zî bi zî tu re nebîtin. Ekîd vê ca yanî demê tu re dibîtin yanî meselen tu yê ser pê dixwe tu şê bi rîniya xwarê meselen tu bi rîniya xwarê tu şê xwe dirêj key. Mesela demê tu tore dibî. Mesela heke tu yê bi rastiyê tu şî mesela çiye cihekê dî bêhna te vebî bên firhe dibî ka tore nebî. Belê. Gelek cara ku dema genc tore dibîtin hem mişkîle ji bo malbata xwe çêdiketin hem ji bo xwe çêdiketin hem ji bo dewrûberên xwe çêdiketin xwiştîvêt xwe çêdiketin. Tu ji wan kesayê zîka tore dibî yan tore nabî? Xwedê rastî yanî hinde cara mirov tore dibîtin ne bi destê mirovî ye yanî te hindî haletek çêbû mirov tore dibîtin. Ji vî haletî her vêt mirov daymen yê ser xwe bîtin. Ekîd. Hin ku weko sertiraş gelek cara ji vana dana welatiya, welatiyek dê telefonateke dibê şete ez dê me deftel filan wextê ez dêm serê xwe çêkem. Û dibî dihê te vêre tu dê bêjî bo mîsal bêjîn filan saetê were dihê têkê diyê li vêre tora nabe tişte. Xwedê rastî yanî ev halete gelek çêdibîtin def me yanî gelek tên meselen tê meselen mew'idekê dayê meselen were saet heft were. Dêtin saet heft eşta serekî dî çêdike. Ji vî haletî her tore dibin. Yanî vêt ew jî bênfire dibin, vêt qedrê me bizanin, meselen qedrê me bigirin, meselen zanin meselen em jî bişûyîn, meselen em me devî nîv saetê xilas bikin. Ne yanî me keme saetek. Ne bi mirovî ye. Şûl wasa dixwazî din vê vêca vêt meselen ça yanî zurufê wa digirîn vêt ew jî qedrê zurufê me bigirin. Peyama te çi ye ji bo wan gencan ku evên tore dibin? Xwedê peyama min bo wa ez hez dikim meselen çi ca tore nebin çînkî rastî tore bûn yanî dimayîkê mirov peşêman dibîtin demê tore dibî sera tiştekî çi ne çînkî meselen piştî hingî mirov hizra xwe biketin bîştin xwezî min ev şûle nekiriba. Mam tu wek welatiyekî komalgeha Domîz rojanê xwe çawa diborînî di nava komalgeha Domîz de? Xwedê hema em rojê xwe diborînîn hema çîne mal û teyne sîkê û çîne vê çayxanê û de biradera tirîne xwarê û demê xwe wisa em diborînîn û welhemdulillah geleka xweş e û xelkê Domîz jî gelekê harîkar e û gelekê bê meşakil e û mişkîle nînin û geleka xweş e û em pê xweşhal in. Komalgeha Domîz ya berfireh bî, bijin geleka mezin bî, xelkekî zor seredana vêre diketim, bazarê tu yê herîsen hem welatiyê tu yê gelekî zêde bî. Êwe ye. Ew jî şwêrê ye xelkê Domîz ya boş bît ya pêş dikevît û alema qas ketê ji ber emaneta wê û sewra xwe pêle li ber dergê heta spêdê çi mişkîleyî ne, kes nabet, kes camê tê naşkinît, kes çi zerara naket, eydîya naket hema ev e. Gelek cara dema ku tu diçiya malê, gelek cara dema ku tu diçiya malê, xwarineka ne bi dilê te hatiye çêkirin tu tora dibî? Ne bar ke ez tora nabim. Ez hemû xwarina jî wek yek hecê dikem û ez gelek savar bît, nîz bît, goş bît, birinc bît hem her wek yek e def. Ez gelek cara dibêjim mirovên yanî temenê hewa de yanî yanî pêdiviya ku di nava miletî de hebin ji ber ku yanî Axiftinê tewa û yanî peyvê tewa ne, mirov bi xwe cihê mifayê jê werdigirîte. Wija tu wek welatiyekê bijîn komalgeha Domîz. Peyama te çi ye ji bo wan gencan, ji bo wan welatiyan ku evên toret bin? Yanî gelek cara dibînî tu neçê digel hindek kesa biaxivî, yanî çi jin e neçê digel zelamê xwe biaxivî, çi zelam e neçê digel biçîkê xwe biaxivîtin. Xwedê peyama min bo wa bila bêhna xwe fireh ken û Wekî nabêjin qesekê em kurdî dibêjîn bêhna xwe dirêj ke, bêhna dirêj here hevalê xwe. Çi kesekê sebrê bikêşît û bêhna ya firet bît dê necehetê înît û dê bê meşakil bît. Herê. Hinde cara dibînî ku dema. Malê da dema mirov eyalê xwe tora diketin te hindî di sirfê sarê lê de tu dê derkevî te dibîtin yanî hedeseke ji mala xwe çêbiketin hem mişkîle ji malbatê çêbît û bo dewrûbera jî çêbîtin ev tişte jî yanî hinde cara tên û ev bêjin ev diyarde geleka barbalave ye. Xwedê bi nisbeta me em xwe bê meşakilîn, cîranên me bê meşakilên, meşakilê xelkê Domîsê û devera Domîs gelek mirtahîn û çi mişkîle me nînê me bi xwe. Xelkê Domî jî xirê harîkar e heta saet êkî şevê, dozdehî şevê were emanet e çi nîne û hema tiştekî adî ye. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîs rojan xwe çawa dibirînî wek genc? Xwedê ema piyasa dikin car cara Domîs û ema roja xwe diqedînin û car ji şolî ema wisa jiyana me çît. Tu tore dibî an ne? Xwedê kêm car. Kêm car tore dibim. Bara tiriya demê te tu çi tore dibî? Xwedê ema mirov eke mîte betal eke Hinde cara tu re dibî hevala şeherdekê wisa mirov tu re dibî. Ê. Nabînî gele cara dema mirov heyameka dirêj mîn te bêkar hinde cara mirov tu re dibîtin mirov jiyana xwe de yanê heyata xwe de demirîtin. Rastî gelek ana xweş e. Bes pa çi bêjin mirov hema heyata mirov wisa ye. Bes vêt mirov tu re nebît her tu re nebît û vêt em tu re nebît bes ma vêt bi xwe îlacek bînin bi xwe helekî bînin û vêt tu re nebîn. Ez şêm te tora bikim. Xwedê ne zehmet. Yani tu zehmet tora dibî zîka tora nabî. Ne ne zî tora nabim ne. Peyama te çi ji bo wan genca ku ew gencin tora dibin. Yani gele cara dibînî kesek dê tora bîtin. Di mişkîle hem ji bo hevalet xwe çêketin hem dê bo dewrûberê xwe çêket. Ev tişte rast e vê temî yani vê tora nebin çunku bên fire bin gelek. Rastî bername jî teng e. Bes me nevêt kes bên teng bît înşallah û Wekî dî jî em înşallah bijdan tu re nebe çi cara. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîs rojanên xwe çawa diborînî, bi çi ve mijîlî? Xwedê xwe çi mijî? Ji elwê, dexla de, şûlê betalî û etalî şûnî ne em ev e. Yanî tu li ber vê elwayê kar dikey? Ama çi heye? Ma ev e xelkê li vê rê, em ser şûlê xwe nin, em jî ser rizqê xwe ne ev e ne. Tu toradbî li ber vî cihê spêdê heta vî wextî tu li toradbî hinde caran. Erê bi xwedê xal. Sera çi tora min sera deqelê di giran wa wisa. Ama em ê me te sera bacana, xiyara, filfêne ev tiştê wisa giran û nûke. Yanî tora bona te sera bacan û xiyara û tiştê wisa? Erê xal. Kîlo bacan veyê du roj e. Bi 600 bi 700 a vebrê xwe bi 1100 a bi hezara xwe da. Ê? Xelkê feqîr e xelkê wanî ne xal. Saeta xelkê ke ev e min çi bê qeyran xelkê girtiye. Em û ev. Bele. Hem di nava bijin vê elwê de ku dema tu spêdê têye karî ku welatî tên yanî gele cara di gele gazinda kenan dibijinê tiştê te neye lawe û divêtin tu rojane tiştê nîbînî we yan we nîne. Bele. Dema ku tiştê te neçitin mîn te li ser gayê te tu tore dibî tu çi lê dike wî tiştî? Ku di xal az davê me ser gilê jî. Wan çi gil çi lêkim jî. Ama ava adiza me. Xir xisaretî heqê carê Berî berî sibehekî 550 bû nûke xista 650 nûke berî 5 deqa hate dem min. He? Ma eve xwedê qebîr kir na walla. He ama eve. Yani tu wek genç haliyan jî dibêjim tu yê toreyê. Erê bi xwedê xwe. Gelek. Ama çi bêjim Tu nabînî dema ku mirov tore dibêtin hinde cara mişkîle bo mirovî çê dibin naxê mirovî de. Mirov hinde cara hest bi kêmasiyê diketin yanî dê çita malek û dema mirovî aciz bîtin dêka mirovî an malbata mirovî Endamê di xêzanê bînî mirovî aciz e yanî wê acizî ew jî hem ser aciziya mirovî aciz dibin. Na elhemdulillah wisa tiştê wisa nîne elhemdulillah heta nûke ema ev e. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesên gelek tore dibin? Hûn xwedê xwe çi bêjime te? Ev e ev jî ev e tiştekî heta dev xwedê ev e. Wisa ema mirovî aciz bê ne zoqê mirovî dînê xirê çikê. Ema ev e. Ez şêm te aciz kim. He? Na bi xwedê xwe ema bikeve bikeve heqê de na wallah. Tu wek welatiyekê komalgeha Domês rojanên xwe çawa diborînî bi çi ve mijîlî? Xwedê roja me ma wekî hîn zanin ev e saet çarî spêde edê rabim. Şo du şolin min ê heyn da beşer vê vê ra bigehit. Şolê elwê ye elwê dê xilas kim em mecbûr în wekî dîn zanin şol nemaye û qeyrana şolî ye û vê hindî mirov pêngaveka zêde pavêje da îstîfadeyê mala xwe bigirin. Pêdê em ê li elwê û êvarî jî Şolê min gîz in. Ez gîzê xwe bar dikim tême vêrê çime sînaê çime hemî erda yani Jiyana niha jî biçekî ab zehmet ke divêt mirov di sê kareka bike. Belê weye. Wekî dibêjin vê gavê yani hemî miletê qesta Kurdistanê dikin. Yani dibînî birayê me yê Sûrî ne, birayê me yê Êzdî ne, hemî ne Ereb in, hemî yê tatîn. Wekî dibêjin gundeke û gundoreke ma dê têra kê kir. Vêca em wek hindî mirov pê pêngaveke şolekê dî bi xwe ber rabikit, da bişit jiyana xwe ya rojane bi rê ve bit, jiyana eyalê xwe bi ser bêxit, dayî nacih bitit heyata xwe de. Stavê Badînan sa derbirîna xwe vê xelekê me îna komalgeha domêz da ku bizanên ra û boçûnê hewa çi ne, em çi vedimijîlin, çi dikin, roja xwe çi hat borîne. Tu wek bêjin kasibkarek yanî niha tu du sê karek hat dike. Niha tu yê li vî heya vî demî ku tu yê li vê re ristekê helal dibe ya mala xwe. Elhamdulillah. Bele. Xelkek dema ku têt qesta te diketin, dema ku gîza dibetin, bêşte te gîzê te net lawan an wisa tu tore dibî, te tore dikin. Xwedê yanî vê gavê herêkî dîf ewa xwe ye. Hindekê tên wila li min digerin. Yanî domahîka me eskerî, domahîka kempê yê tê te vêrê. Bira ev e her cihê te ye tu dimînî li vêrê ez dibêjim e. Çiko çi tiştê me yê law e yanî yê serekî ye gîzeka Emrîkî ye ya paqij e ya yanî ne hewceyê me dihê tu wê bikîn alem dibit. Hindekê tên meelesef yê derketîn şnîka çi şolî nizanin. Ev e şolê me ev e du sê sal e yanî em ê di ser hilbîn. Hindek diçin Ukranî înin dê dine alemê Kurdî. Xelkê me nizane hema gîz e ya erzan e dirist e. Heko vê gavê Tu heqîqet bi çi ye gîza Kurdî ya ya xomalî ya Kurdî kîloyê bi heft hezaran e bi heşt hezaran e bi şeş hezaran e ya aslî ya hewremanî ya berwarî ya ev e Ukranî ye dibêjte alemê ya Kurdî ye. Dema ku tu dema ku tu heya vî demî dimînî li vêr e yanî şol nebitin tu nde cara tore dibî. Xwedê e tore bîn yanî em mitwastîn em tore dibîn bes em mecbûrîn yanî da da. Kêmasî nekevte mala me. Gele cara dema ku tu diçiya malê yanî malbata te yanî xêzana te digel te de yanî dema ku bêje bi xêr hatina te dikin de cara tu tora dibî digel malê an ne? Ne bi xwedê bo mal ne wala yanî mal ez zirûfê wan zanim yanî vêt mirov zewqê mala xwe xweş kir zewqê eyalê xwe xweş kir da. Kesê tên bêjin hinde kesê tên gelet bihên teng en zîka tora. Ez ez ne digel wan im hindî mala mirovî ye. Yanî mewa mirovî ye, rehetiya mirovî ye. Heke mirovî wêrî jî nexweş kir, ev e heyata mirovî nema. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesên zîka tore dibin? Xwedê peyaman bo wan e, yanî heke êcizî hat, ev xwe ne bi mirovî êciz, bes hindî ji mirovî bit, bila mirovê tebîî bit, bila mirovê mitesamih bit. Çiko el kelîme teyîbe sedeqe ye. Ha digel alemê, digel eyalê xwe, digel hemî xelkê xwe. Bila ecizî fayde nake. Tu dê qehra xwe dê xwe eciz ke ew êdî Xwedê de ew bite ew Xwedê Rebbil Alemînî hez kir. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîz çi ve mijîlî? Xwedî wek ez hewlatiyekî li berê li Domîz dijîm. Ez hunermend im. Muzîk jinim. Ama şolê min de cara çima hefla de cara şolek nebîtin din nexwe digel hinda heval û biradera û. Me got ez hunermend im ez hinda cara muzîkê dijenim. Ez jinim belê. Ev teqrîben 22 sal tê heye. Çi alet dijenî? Xwedê ûde dijenim û keman û hinde cara jî org. Gele cara ku dema mirov çîte ahengekê an çîte vîstevalekê de hindî hinde cara dê têlê kemana mirovî dê qetin an mirovî ageh jê nîne an dê tişt xwe ji bîr ker. Di wî haletî de tu tore dibî an ne? Xwedê teqrîben tore dibim bes ne ne heta wê astê. Çiku ji ne musîqê yê heyî caran wara me dikerib dibînî Azif Orgê dikerib çû an dibînî mesela Azif Kemal esfa xwe kir tendê têre qetiye çî ne tiştekî zor adî ye piştî yê bite normal adî ye ne ne hewce trobinî ye belê. Wez'ê niha em hemiyê tore kirîn bê do dilê. Wez'ê niha em hemiyê tore kirîn yanî ji bê do bê do dilê. Bele. Tu wek welatiyekê komelgeha Domîz tu bara bitir çi tore dibî? Xwedê ez ez bara pitir toret bim weke sehkema alemekî bêşol. Yani xelkê yani gelek xelkê hey bêşol in. Em hez kin yani bo hikmeta me jî çû menteqa zomî jî bî çû dihokî bî piçek harî kariya feqîra bikin. Çiko feqîr betal in. Eger ev feqîre şol neket najît. Ca ev feqîre tuwaret bît. Yani yani nizanî çi ket. Yani Xwedê li menî wa bît. He ama te çi ji bo wan kesan ku ew kes in gelek tora dibin? Xwedê ez xwe peyama min bo wan kesan bila hin gelek tora nebin. Torabûn çi pê me nayêt. Û piştî jî dê zebirte ve her peşîmanî. Hocam hez kên ama yê tora bît ama serxwe bî çêtir e. Çiko însanekî eger çi tora bît na çi tora nebîtin her tiştekî normal û îhtiyacî ye. Na nekete çi asta. Bes ama eger tefkîr biket bo torabûnê bila torabûn nebît û. Her di nava komalgeha Domîz de me seredana vî cihî jî kiriye bizanên raw boçûnên welatiyên komalgeha Domîz êk bi êk em wel bigirîn bizanîn ka rojan xwe çawa diborînin çi vedimijîlin. Belê dem baş. Ser çavên miratî çawan. Belê tu wek welatiyekê komalgeha Domîz rojanên xwe çawa diborînî li vî cihî? Xwedê ma rêniştîne ew ser dikene televîzyonê. Ama êk bête vêre em wî dimeşînin. Ko çi bête em talebiya wî dimeşînin. Mesela beqlawe ye, kêk e, tiştê wisa ne. Yani tiştê hewel dîv talebiya ta ye. Dîv talebiya ta tê. Mesela yekî kêkek vêt em bûyî çê dikeyn taleba ji me'melê dikeyn bûyî. Dê te vêre dê deynê. Gele cara ku dema ku welatî kêkekê ji devta teleb diketin, dê te vêre kêk ne av dilê wî ya tora dibit. Xwedê hindekê tosa heyne ekî tiştê hosa dê hebît bes înşallah dê dîv daxwaziya wî dê wekî wî çêke yanî zehmet biçek tora wî caw dî fît nîbît. Tu wek genc tora bî yan ne? Wa ekî dê tora bî. Ma boç tora nabîn ekê kat dî xwe mezin dike tiştekî hosa biket wekî wê roja ê kat evêrê bo min hindek beqlawe diviyan û zela bî. Ma dê çawa bi hesê bikem zela bî kîlo 50 ye beqlawe kîlo deha ye. Gote min nîv kêloyê bi def min. Min jî nîv kêloyê bi hesêb kir 3000 a û ço ve ço wêreha hesêb gram gramat hesêb kir. Gote me 450 gram in. Min gotî ka ka bîne. Min dafî min ew dî min xir xalî kir min 3000 wî danê û çû. Min got çawa tora nabin gel mirovê di wisa. Tu wek genc barabirtir tu çi tiştekî tora dibî? Yanî yanî ez çim nehata tora bikem? Xwedê hindekê teyn wekî xwe mezin dikin gelek. Ez gelek ji vê tiştê êciz dibim. Mo Yani sebebê meziniya wan a tora bûn bo te çê dibitin. Mo dibû hemî bila tewada bît û xilas diçim. Mirovê xwe mezin dikin ez gelek heşmana dikim yani. Peyama te çi ye ji bo wan gencan, ji bo wan welatiyên komalgeha Domîz? Peyama te çi ye ji bo wan ew herîsan hem ji bo wan kesên ku ev ê niha bîneriya me dikin? Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesên tora dibin? Dê çi bêjime wana? Me neşim tiştekî bêjime wan. Keyfa xwe ne. Ca xwe tora ken, xwe tora neken ew defat bînît. Bi wa çênabît. Malê de hene tora dibin an ne? Ekî de yek birayekê min e tora dibît ew jî wekî hemî gencan e. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîz, şevanên xwe çawa diborînî? Xwedê em hema spêdê radibîn. Şoleke bî dê çîne ser şolê dixwe. Wekî dî jî feraxeke bî deyne vêre û gele bo Elî û birader û hevalan pir wisa ye. Li vî cihî piraniya bi jin welatiyên komalgeha Domîz tê barê de me yê li vî cihî kom vebîne serî. Sebeb çi ye? Yanî çawa? Bêjim ku bara pitir welatiyên komalgeha Domîz yê li vê çayxanê kom bîne serî. Sebeb çi ye? Yanî ku hemî li vê re kom bîne. Sebeba wê Domîz bi sora ama bara pitir Kurd yê ji Mîsil hatîn. Birayê me yê Êzdî ne, şebek in, ev ê dî ne. Yê hatîn vê ca wextê ez tên bînim mesela nê ha yê li Mîsil hatî ez tê me vêre yanî xir wekî hevala biradera menteqa me bo berê Husa Niyasım û Pismam û hemû em ne. Xêzandarî? Belê. Torad bî? Xwedê e. Pîçek ne gelek. Sebebê torabûna te çi ye? Tu bara bitir çi tora dibî? Yani hinde şûlet hey mirov tora dibît bes ba ez ê bi eyrik nînim ez ê bi înad nînim yani torabûna min 5 deqe ne tamam xilas. Gele cara ku dema mirov tora dibîtin yani mirov kontrola xwe ji dest detin te hindî dê karekî ketin yani dibîtin bibîte bargiranî hem ji bo mala xwe ji bo dewroberên xwe. Taban erê wela dê meselen gelek cara ez dê tîra bim bes xwedê me serê kolanê dê Peşêman bûm. Dê çim heve dê hicetekê dê xwe gel mal bistekem heve careka dî ku min in. Yanî ne bes mal, hevalek tiştek ez zanim min dilê wî hêla dê çim. Pêştir min ev pisyara ji hevalê te jî kir. Gele zara ku dê mirov ji derve digel hevala dê tore bîtin. Wêca hem tore bûne, çi tore bûna karî bîtin, çi tore bûna hevalniyê bîtin. Dê çi ta malê dê tore bûna xwe yanî ji xêzana xwe derêxîtin, dê ji eyalê xwe derêxîtin yan dê ji dey babê xwe derêxîtin. Tu ji wan kesa yan tu dîrî ji wan kesa? Na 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 min gote te ema ez ez bi xwe bi xwe dibêjim yanî ez deh deqiqa û çarêkekê ez tîra dibim careka dî ez çime defî mirovî ew ê min îzac kirî ez dewa lê borînê nedikim. Ez şêm nehata tora bikem di nava vê çayxaneyê. E. Yanî tora dibî. Yanî ez tu yê dibêjî em dê te tora kem dê tora bim. Yanî zîka tora dibî. Pîçek e. Û tu çend mînî ku heyato dabê hey. Gote te pênc deqe ne çarêkek zêdetir ne. Peyama te çi ye ji bo wan gencan ku ew gencên niha bîneriya te dikin li ser şaşa Badînan Sat? Peyama te çi ye ji bo wan gencan ku ew gencê tora dibin? Xwedê ma ez dibêjime te ez bi xwe yanî gelek cara ez pêşmerge me em li wacibî dê îktîrabî dê wî dî bît ez çim dibime helwesat yanî mabeyna wan dilê vî xweş dikem dilê vî xweş dikem agirê wan divemrînim nahêlim gelek cara bûye şer tiştek mabeyna min a safî kirî. Tu wek welatiyekê komelgeha Domîz, rojan xwe çawa diborînî li vî cihî digel van welatiyan? Xwedê şûlekê xweş e û sema sihariya têm heta nîvro nîvro çima malî varî careka dî têm eva û şûlekê xweş e wê rehet e. Qet dîm were yanî ez vî şûlî dikem. Ne evro dihî ye û pêre û îşte ez ê biçîk bûm yanî wextê min ev şûle dikir. Di nava çayxana te de ku ev niha ev xelkê li vê re kom bû, ew welatiyên li vê re kom bê. Belê. Ji navana de hene toret bin an ne? Na na nabin. Eger eger çayxana kumkanê bît û dimîne bît û nergîle bin toret bin. Toret bin, asabî bin, paran aden dê revin ev ev deyn û ev ew bes wisa ya rehet e. Yani wele hatiye ku mirov çayê jî vexwe bi deyn. A a bawer bike hendek ez gozî dikemî heta têt. Bele. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku gelek cara toret bin? Dibînî ku gelek cara dema ku genç toret bîtin, te hindî dê silvekir sarê de dê derkevî te ji ve dê hedesekê ket, hem dê mişkile ji bo xwe çêketin, hem dê ji bo malbata xwe çêket, bo dewroberên xwe çêket. Xwedê xelat e. Xelat e. Xwedê rocanê pîremêrek li vê esabî ba ma tablo min hove li erdî da bes min xwe awadî kir aço min tabloyê edil kir û min çavî dana ber. Hevaleyî got e min Tu çendê bên fireyî ê min got yek ez xwe li vî bidem û li vî bidem û li vî bidem ev ne şûl e. Divêt hinde cara ku mirov yê bên fire bitin da ku mirov tûşî arîşa nebitin. Ji ber ku dema ku mirov torer bîtin kontrola xwe ji dest detin. Yanî pêşbîniya her tiştekî bêt mirov biketin. Xwedê çi bêjim e birayê xwe zehmet e. Hindek toret bin hema dê rabin dê lê den û dê çin. Babo were ma çi çêbiye. Yanî gelek vêre xwe esabî dikin sero çoyê. Ço dê texîr bît dê goz ket. Ebû Elî çil çata Ebû Elî eve neşûle. Babû bêna fire dê nuka bû der. Te hendî sil bû derkeft. Heya çi dem tu li vêre? Ez siharê têm şeşê spêdê heta dozdê nîvro. Dozdê nîvro çi mestî rohê heta sê îvorî. Sê îvorî têm heta dozdê şevê. Heya 12 şev. Erê wala. Belê em daxwaza serkeftinê bû te dixwazin û xazyarên ku kesan in weka te di nava komalgeha Domîz de berbalave bin û mişe bin û pitir ku cihên wisa bêne vekirin hem ji bo komalgehê û herîsan hem ji bo welatiyên komalgeha Domîz heyîn pêk ve yanî ê ku tu şad bin neve da ku tu jî çarî şan e. Xwedê ji te razî bît. Memnûn, gelek memnûn. Sipas. Belê her di nava komalgeha Domîz de ku wekî me gotî xelkekê zor yê li vêre. Yanî gelekê tatîne vêre werisan. Ew jî ew jî vedigerêtin ji bo yekê ku teamula heweya xweş e digel xelkê. Bele tu wek welatiyekê komalgeha Domîz. Tu çendê ji Ebû Elî re? Ebû Elî zêr e. Ez bar nakim êk nîne heşê Ebû Elî neket. Hemî heşê Ebû Elî dikin. Ezmûnê wî gelek xweş e û ew exlaqê wî gelek e û muamele wî gelek xweş e gel hemiya. Tu jê tore bîye qet carek? Evet. Ma ew hindê baş e hindê xweş e em jê tore nabîn. Çiku ew ê baş e em gelek hecê dikeyn. Gelek cara ku dema zelam diçîte malê, bîtin ji derve yanî mişkîlek hebitin, dê torayî bona xwe dê ji mala derêxîte an dê ji biçîkêt xwe derêxîte an dê ji xêzana xwe derêxîte. Tu çi digel hindê ku mirov yanî kesekê aram bîtin? Yanî yanî li vêre derkeve tore tore bîtin mal? Niha em ê behsa te bikin yanî niha tu yê ji derve, niha tu yê ji derve mişkîlek bo te hat çêbî, tu dê çiya di malê de dê. Mişkila xwe dil serê zarokêt xwe da, an dê serê biçîkêt xwe da şikênî, di torebûna xwe ji wana derêxî. Ne wisa xelet e wisa. Çênabît mirov wisa bîtin. Çi mirov tore bîtin li derve, tu vê wextê şite malê dirist bîtin, hadê bîtin. Qehrê xwe li derve neyê biçî serê biçikêt xwe, mala xwe û eyalê xwe bîte derê. Peyama te çi ye ji bo wan kesa ku ew kesin tore dibin? Xwedî ez bijim wan bo jî tore bin. Ma însanekê عقل بيتن وتحمل بكتن وسيطرة سر سر أعصابي خوب كتن وبلا حج بري خوب كتن وحج جيراني خوب كتن وحب هفالي خوب كتن ما دبوش تورا بيت برناك بيت. Şekî bêjim navbeyna min û te de. Belê bêje. Belê li vêre hene ku hindek kes tore dibin. Ayet heyn. Çawa taamulê digel wan dikin? Xwedê em taamulê dikin bi aqlê xwe û bi marîfeta xwe û bi ezmanê xweş û bi exlaqê xwe. Daxwaza serkeftinê bo we dixwazin û xwazyarên ku jiyana we heya xweş bitin û heya aram bitin û herîsa Xwedê Teala her aramiyê arasteyê miletê Kurd biket. İnşallah. İnşallah dê hemî gava em heşê ku dû ken û û navbeyna me ihtiram û teqdîr hebîtin û inşallah dê hemî gava serkevîn. Tu wek welatiyekê komalgeha Domîs rojanê xwe çawa diborînî, şevanê xwe çawa diborînî? Di xala mêhvan li vêrê. Em Sêmêlê têne vêrê, têne vê çayxanê çay vedixwin. Erê wala. Tu welatiyê komalgeha Sêmêlê tê vêre li dev heval û biraderan. Erê şibeha heval û biraderan têne ka bi Elî çayekî vedixwin. Wextê xweş em diborîn. Tu tore dibêjî Sêmêlê lewa tu seredana vêre dike yan hema tu ji bo dilê xwe. Na wala em cara şol têne vêrê û em têne ka bi Elî û Çayê gele xweş e. Allah. Ekem Tu wek genc bara bitir çi tora dibê? Xwedê ma tora bîn gelek. Hete divê çi tora bin? Nîne ma tabiî ye tabiî ye ma tora bînek 5 deqe ye xilas. Ez çim nehata tora bikim? Zehmet e. Zehmet tu zîka tora nabê. Ne. Peyama te çi ji bo wan kesa ku ew kes gelek toret bin yanî hinda jara dibînî tu neşê digel hevalê xwe biavê dibêjin ev kesê esabî ye yan ez neşim digel vî hevalê te bijim teamulê bikim. Ew dilê wî safî ye. Yani tu sebebê torebûnê dil safî dijmêrî? Yani ew kesê toret bitin dilê wî safî. Ey zî zî toret bid û zî zî qanî bid ew dil safî ye. Dil safî ye. Yani tu zîka tora zî? Ne zîka ne ez ne ne zîka tora nabim. Bes bêjim ey zîka toret bid û tê de ser az xwe. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesên toret bin? Xwedê çi bêjim te? Yani bila biçe xwe bigirin ji tora nebin gel hevala. Çike hevala qise wextê qesekê dikit wek terqê yani ihtimal qewîtir bi ji terqê. Biçe biçe yani heval bi çêna bi zîka qesekê bêjtê eciz kir tora kit û dilê wî pêlit. Belê. Gandî dibêjîtin jiyan êk du viyan e. Divêt mirov heşê ku du biketin. Mirov tora nebêtin. Ew kesin niha di nava vê çayxanê de piraniya wan e heval û biraderêt êk in. Kêm ji wan hene tora dibin û kêm ji wan hene jî tora nabin. Welatiyên komalgeha Domîz hindeka digot ku torabûn bîte sebebê faydebûna mirovî û hindeka jî digot dema ku mirov tora dibîtin dibîte sebebê arîşan ji bo mala mirovî û herîsan hem ji bo dewrûberê mirovî. Babetê vê xelekê destnîşankirî programê derbirîn li dor torabûnê bû. Bi vî ayê çandê ku Xwedê Teala jiyaneka xweş û aram arasteyê hemû layekî biketin û çi kesek tora nebîtin ji ber ku dema ku mirov tora dibîtin kontrola xwe ji dest detin. Vê xelekê em ê bernama xwe bi dayê bînin li komalgeha Domêz. Ji van bimînin li cihekê dîtir û tewerekî dîtir ta wî demî Xweda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.